Li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ev e du sal in ciwanekî Kurd ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatiye binçavkirin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Roja dehê meha yazehan sala 2016 an grûpên çekdar yên ser bi PYD'ê ve girtin ser firoşgeha Nîzar Mihemed Misto ya biçûk ango Kişik û ew revandin û berev cihekî nediyar ve birin û heta niha jî çarenivîsa wî nediyar e. Ji derek ji malbata wî ku nexwest navê wî were eşkerekirin ji arkê re ragihand ku Nîzar tu têkilî û peywendiya wî bi tu partiyên siyasî yan jî bi tevgerekê re tune ye. Tenê Nîzar hewla dewara jiyana xwe û malbata xwe diriya wê kişkê re dikir û tekez kir ku tevî derbasbûna du salan li ser binçavkirina Nîzar lê hîn hewlên wan ji bo diyarkirina çarenivîsa wî berdewam e. Lê aliyên berpirs li bajarê Kobanê tu agahiyan li ser çarenivîsa Nîzar nadin. Jêderê her wiha diyar kir ku malbata Nîzar peywendî bi hevserokê berê yê PYD'ê Salih Mislim û berpirsê herêma Kobanê Enwer Mislim, her wiha Ismet Şêx Hesen berpirsê leşkerî yê PYD'ê û rêsipiyên bi ser PYD'ê ve kirin ji bo eşkerekirina çarenivîsa Nîzar. Lê hewlên wan bi valatî çû tenê Ismet Şêx Hesen berpirsê leşkerî yê PYD'ê bi sivkatî bersiva wan dabû ku Nîzar ji girtî û revandiyên Kurd yên dî ne baştir e. Emanê jêderê got jî ku dema PYD'ê girtiyên DAIŞ'ê serbest berdan, malbata wî careke din hewl kirin û daxwaza diyarkirina çarenivîsa kurê xwe kirin, lê ew hewl car din bi ser neketin. Ta gihişt astê gefxwarinê ji aliyê malbata wî ve ku çawa çekdarên terorîst yên DAIŞ'ê ji zindanên xwe serbest berdidin û îtîraf nakin ku Nîzar ji aliyê wan ve hatiye binçavkirin û di zindanên wan de ne. Nîzar Mihemed Musto xêzandar e û bavê du zarokan e û ev e du sal in li ser revandin û binçavkirina Nîzar ji aliyê çekdarên PYD'ê ve derbas dibin û heta niha jî çarenivîsa wî nediyar e.